Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we û li ser ehlê we bê li ser temamê Musulmana be inşallah. Xwedayê Teala di ayeta Qur'anê de Suretê Nûr ayeta 21 de dibêje Estaizu billah ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Ey gelî ehlê îmanê tobe bikin bal Xuda ve bi hev re. Ji bo ku win xilas bibin ey gelî ehlê îmanê. Dîsa Ayeteke dîtirê de Sûretê Hûd ayeta sisiya de Xwedayê Teala dibê Ya eyyuhellezîne amenû tûbû ilallâhi tewbeten nesûha Ey gelî ehlê îmanê bal Xweda ve tewbe bikin tewbekekî nesûh yanî tewbekekî Ku samîmî, tewbekekî ku win jê nesîhet bistînin yanî win bi wênakê xwe xilas bikin ji xirabî û neqenciya vî şeklê hanêkê tewbe bikin Xwedayê Teala dibêjê. Pêxemberê Xweda eleyhisselatu wesselam jî di hedîsê xwe de behsa tewbe dike an Ebî Hemzete Enes ibn Malikin el-Ensariyî xadimî Resûlillahî sallallahu aleyhi ve sellem qal. Enes radîbûna Xuda lê bê vê hedîsa hanêkê rîwayet kiriye xizmetkarê pêxember bû aleyhi salatu vesselam ew vê hedîsa hanêkê dibêjê rîwayet kiriye ji pêxemberê Xuda قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أفرح بتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أضله الله وقد أضله في أرض فلات دبي خدای تعالی Bi toba ebdê xwe hewqa keyfxweş dibê, hewqa memnûn dibê, hewqa razî dibê. Yanî hinga ku ebdekî guneha bikê û pey re jî ev ewbdê hanêkê hişê wî werê serê wî û tobe bikê û poşman bibê û bê ya Rebbî estağfirullah, ya Rebbî tu min efû bikê, ya Rebbî min xeta kir. Yanî bi qelbê xwe we ya bi zimanê xwe tabî her hal û kar de gerek di qelb de ev poşmanî çêbibê ji bo tobê. Kesê ku bi vî şeklê hanêkê tewbe bikê, Xwedayê Teala bi toba wî zehf keyfxweş dibê. Wê poşmaniya wî zehf xweşê Xweda tê. Hewqa pê keyfxweş dibê zehftir ku keyfxweşiya wî ji ya vî kesî zehftir e. Kîjan kes? Seqete ala be'îrihi ve qed adallahu fi ardi felatin. Yani di çola felatê de Çola ev em bêjin Arabistanê de çoleka ku te dî dibê uçsuz bucaksız weka behrê çolê kusa yani ne serî û ne binîna rê tê de nayne fêmkirin dar tê de tunin tiştek tê de tune ku mesela em bêjin insan ji wê germê û xwe muhafaza bikê ke av tê de tunin rê tê de tunin wisa ne seriyê û ne biniye Weke însanekî bikeve behrekî de û nizane bi kur de çê bê çilo çê helakê, ew çol jî bûyî şeklî ne ji bo însanê xerîb, ji bo însanê bêhazirî, ji bo însanê ku em bêjin heywana wî ne pê re bê lê swar bê falan. Dibê ha ew însanekî wisa heye di çoleke bûyî şeklî de ye û deviha wî nake bi şeklekî em bêjin winda bûye û dikê û nake defa xwe nabînê, xwarina wî pê re ya ser barê wê devihê bû, avayî li ser barê bû, temamê îhtiyaciyê wî li barê li bawê ser wê devihê bûn û dev ji winda bûye. Hê ev însanekî vî şeklî mana wî çi ye? Ev însanê hanêkê bê çare ye, ji xwe ne mimkun e ku bi piyê xwe karibê xwe xilas bike û xwe ji bê avîtî û ji berçîbûnî karibê xilas bike. Halîla Weke yekê ku ketibê ser behreke ez ji te re bêjim ne serî û ne binî de û tiştekî ku lê siwar bê tune bê çawa çê helakê teslîmî mirinê dibê ev jî teslîmî mirinê dibê. Ha însanekî bi vî şeklî hinga ku deva wî winda bûye ketiye tehlûkeke muza ku yanî wê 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 helak bê wê bimirê. Ji têhna, ji birçiya, werhasil wê winda bê. Hinga ku ev insanî hanekê tam di halekî wisa de ye ku vê ce hêviyê wî nemana û adeta teslîmî mirinê bûye û bi derbekî de rabê devha xwe bibînê meyzênî xwe devha li balê ya. Bê çilo wê ev insan keyfa wî çiqa werê wê keyfxweş bibê ku leqay devha xwe bûye Xuda jî ji vî însanî zehftir bi toba ebdê xwe keyfxweş dibî. Çunku ev devha vî însanî jî hînga ku ez ji te re bêjim winda bûye çi bûye? Bê emriya xwediyê xwe kiriye û her tiştê wî li serê ye û winda bûye. Hînga ku divegerê her tiştî pê ve vediger. Devhayî bi qîmet e çunku malê wî li ser e, wê nake ancak xwe ji va riya xilas bike. Bi vî şeklê hanêkê hatina devhayî xilasiya canê wî ya. Însanê Musulman jî hînga ku guneha dike weke wê devha ku direvê ji ber xwediyê xwe Ha dikevê halekî wisa, dikevê tehlûkekekî wisa de. İnsan jî hinga ku bê emriya Xweda dike, dikevê tehlûkekekî mezin de, bela û musîbetê mezin têne serê wî nake. Hinga ku ji wê tehlîkê bizî virê, Xwedayê Teala ji wî insanê xwediyê wê devê zehftir bi dîtina ebdê xwe, bi vegerandina ebdê xwe, careke dîtinê poşmaniya ebdê xwe, Hew qeder keyfxweş dibî. Lewra Xweda bi dûrbûna ebdê xwe ji xwe keyfxweş nabe. Naxwazî ebdî here cehennemê. Naxwazî ebdî wî nakê ji riza wî dûr bibe, ji cenneta wî dûr bê. Xweda hej ebdê xwe dikê. Ji bo ku hejê dike ev qa qedr û qîmet daye, ev qa nîmet û îkram pê re kirine di vê dinya hanik çar rojê dinyayê de. Ha îca Xwedayê Teala hinga ku ebdê wî ji wê tehlûkê dizîvirê, ji wê windabûniyê dizîvirê, Ew Rebbê wî jî pê razî dibe, bi dîtina wî keyfxweş dibe, ji keyfxweşkirina vî zilamê hanêkê zêdetir bi vegerandina ebdê xwe keyfxweş dibe. We fî rîwayetin, di rîwayetekî dî de vê meselê halo dibêje, Allahu eşeddu ferahan bi tewbeti ebdihi hîne yetubu ileyhi min ehedikum. Yanî Dibê Xwedayê Teala hînga yek ji we gunehekî dike û ji gunehê xwe tobe dike bi en şeklê mezin Xwedayê Teala bo yê toba wî ebdê xwe keyfxweş dibê. Yanî ji wî kesî zehftir bê keyfxweş dibê kî ew kes kana ala rahiletihi bi ardi felatin Dibê ew li ser mesela devha xwe ye û wê çolê de wê çola ku me behs kirî de wisa diçê û pey re jî Fenfeletet minhu ve aleyha taamuhu ve şerabuhu û her tiştê wî nake xwarin û vexwarinê hemî ser pişta wê devayî bû devayî filtî çû. Yani werîsê xwe qetandiya di esnayekî ku xwediyê wî nake ez te re bêjim xafila razayê ka çi meyzêne ku deve tune. Her tiştî ser pişta devayî her tiştê xwe winda dikî. Her tiştê xwe winda dikî. Adeta weke îro mesela em tefekur bikin ku temamê serweta me, malê me, milkê me derbekî de winda bibê. Em ê bimêne zip û ziwa, em ê çiqa bimêne birçî, em ê tazî, feqîr em ê bimêne. Bi derbekî de ew tişt gerî werê, ê çiqa em ê keyfxweş bin. Ev jî bi vî şeklî çûye devha wî nake, feayîse minha û ew jî hêviyê xwe ji devê xwe dikiriye. Gera wî ne gera nedîtê û hêvî bêhêvî bûye û nikare tiştek jî bike. Feeta şecereten, durabê tê bin sehadarekî çi dike? Fettecaa Fî zilliha di bin sahawê darê de xwe gêr dike. Weqed ayise min rahiletî û hêviya xwe ji deva xwe biriya. Febeynema huwa hê di wî halî de kezalike îz huwa biha qaîmeten indehu. Meyzand ku wa devha wî yanî adeta xwe berdaye ber mirinê li hêviya mirina xwe ya ji birçîbûnî zanê wê wê bimrê weya ji tîbûnî wê bimrê weya xwe ez te re bêjim ji windabûnî wê bimrê. Tam di wê kêlîkê de çavê xwe vedike di meyzînê ku devhay ser serî wê re sekîniya. Feexeze bixîtamiha thumma qala di wê kêlîkê de dirabê ji eşqa destê xwe tavêjî em bêjin hevsarê deveha xwe û ji eşqa vê dibêjî Allahumma ente abdî ve ena rabbuke haşa. Axta min şiddet li ferhê hingî zêde kêfxweş bûye yanî ji dêla wê bêje ya Rabbî ez ebdê te me tu Rabbê min î te vê qenciya hanêkê bi min kiriye hemd ji te re bê bi vê niyetê dibêje ama ji eşqa nizane çi dibêje dibê ya Rabbî ez Rabbê te me tu ebdê min î haşa xwe xelet dikê çima ji eşqa wisa kiriye ji kêfxweşiyê wisa kiriye bê ev zilam çiqa kêfxweş dibê ku heta vê xeberdanê dibêje Xuda jî Bi toba ebdê xwe ji vî zilamî zehftir keyfxweş dibe. Îca em lazim e çi bikin gelî temaşevana? Em jî lazim e ku em. Daîma tobe bikin ji bo ku em Rabbê xwe ji xwe razî bikin û keyfxweş bikin. An Ebî Hureyrete قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من سبعين مرة. Peygamberê Xuda gotiye gotiye çi? Gotiye wallahi Mij pêxember sah kiriye pêxemberê Xuda wisa digot. Wallahi ez rojê le estagfirullaha ve etubu ileyhi fil yevmi ekthara min seb'ine merreten. Yani rojê ez belkî ji 70 carî zêdetir ez tobe dikim. Pêxemberê Xuda kî ku bi serê xwe hereket nedikir, xeta jê zahir nedibûn, bi wehyê hereket dikir, di bin hifz û bereketa Xuda de bû, Xudayê Teala wî terbiye kiribû. En efdalê mexlûqata bû, tevlî vî qasî jî Pêxemberê Xuda rojê belkî 70 car zêdetir, li gor rêwayetna 100 carî zêdetir Pêxemberê Xuda tobe kiriye. Poşman bûye ji emelê xwe, gotiye belkî di emelê min de xeta hebin, kêmayî hebin, qusûr hebin. Destê xwe bi Rabbê xwe ve kiriye gotiye Estağfirullah. Ya Rabbî tu min efû bikî. Ya Rabbî tu min efû bikî. Tobe xwestiye ji Xuda. Poşman bûya. Vî şeklî zarezar bi Xuda ve kiriye. Pêxemberê Xuda ku vê nakê bikê. Em kî ne ku em gunehê me newne bîra me, em poşman nebin, em serhişiya xwe ve newin. Ez çi dikim, ez çi halî de me, îro min çiqa guneh kirina. Şev ser me re diçin, roj diçin, sal diçin, meh diçin. Xwedê nimetê xwe ser me çi qas zêde dike, em hew qas zehftir xafil dibin, em hew qas zehftir ez ji te re bêjim ji Xweda dûr dibin, tobe nayê bîra me, poşmanî nayê bîra me, ji me were qey ku rojekî em ê nemirin, em ê neçin huzûra Xweda, em bi vî halê xwe em ê herin halê me çi ye, kêmayê me çi ne, qusûrê me çi ne. Em bi nefsa xwe re hej xwe namînin, muhasebeyê nakin. Halbikî Pêxemberê Xweda di rojekî de eger ku wî hefteyê carî, sed carî bi vî şeklî tobe kiribê, poşman bûbê, estağfirullah gotibê, em çawa em em li çî xwe em li çî xwe ez te re bêjim güvenmiş dibin û em tobê texîr dikin, em poşmaniyê texîr dikin, em efwa ji Xweda texîr dikin gelê Mislimana. Di vir de Aslında ev hedîsa Resûlê Xweda bi me dê fêmkirin ku lazim e em zehf poşman bin. Çunku her kêlîk dibe ku xeta ji me çêbûbê. Ne ji nezara heram bigire, ji zimanê me, ji guhê me, ji dest û piyê me xetakekî çêbûbê. Gelek cara em ne di ferqa gunehê xwe de ne, em ne heya me ji gunehê me tune ye. Bora qey me tiştekî nekiriye, em daîma însanê gunehkar ne filan kes û halê me qey yani elhamdulillah ma em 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 baş in. Kuro tu ji kur baş î? Ka meyzêne hesabê xwe bike berê ku terê huzûra Xuda. Li mêja te çawa ya, îbadetê te çawa ya, ji terê sibê heta êvarî te xîbeta çend heba kiriya, te fesadiya çend heba kiriya, te hesûdiya çend heba kiriya, te îftîral çend heba kiriya, te neheqî daye çend heba bi destê xwe, bi zimanê xwe. Ka bîne bîra xwe, li deftera xwe meyzên çi deftera me de heye. Wehasîbû qebla en tuhasebû. Hinek dibê hedîs hinek dibêjin soza Hezretî Umer radibûna Xuda lê bê her çi dibê. Berî ku win herin huzûra Xuda Xuda hesab were bidê dîtin win ji xwe re hesab xwe bidine hesabê xwe kontrol bikin ber çavê xwe de heyata xwe derbas bikin rojê xwe saetê xwe em çi halî de ne hezriya me heye tune ye besî me ye ne besî me ye ya engam bi rêkekî ve her em 10 cara li berîkê xwe digerin em 10 cara destê xwe didine xwe em 10 cara li hawîr dorê xwe dimeyzênin ka Kêmayîkeke me maye nemaye. Îhtiyacekî me heye tune ye. Me tiştekî xwe ji bîr kiriye me nekiriye. Çima? Çimku em ê çine bi rêk de. Belkî em neçin jî. Belkî Xweda wê firsetê nedê me jî. Ama weke ku qet'en em ê herine bo wê rê ve em çi dikin ji bo wê rê çi hazirî bê em dikin. Ama berê xwe em qet'en zanin ku em ê bimirin. Şubhe di mirinê de tune ye. Her roj em însanî destê xwe têxine binê erdê de. Em qet'en zanin dost li wê dê tunin. Heval tunin. Kesekî ku alîkariyê bi me re bike, em bi tenê dikevine qebrê de, em ê bi tenê hene huzûra Xuda. Hesabê xwe em ê bi tenê bidine Xuda. Yewme la yenfe'u malun we la benun. Rojeke wisa ye ku ne malê dunyayê ne ewladê dunyayê nikar bi feydek ji me re bidin. El exillâ'u ba'duhum li ba'din adû. Rojeke wisa ye ku dostê dunya hemî dibine neyarê hevdu. İlla ehlê teqwayê. Ha rojekî wisa ye pêşiya me heye. Em zanin em ê hemî herin ama Em der û dorê xwe nameyzênin. Em bêjin zemanê xwe yî bihûrî me çi kir, zemanê pêşiya xwe de em ê çi bikin, çi pişt me re ma, çi li pêşiya me heya, me pişt xwe re çiqa guneh hiştin, pêşiya me em ê çi bikin, em ê çi nekin, hawîrdorê xwe nameyzênin heta îro emr tu kur de derbas bû û em li wê gorî em poşman bin ji gunehê xwe û em tobe bikin û em xwe paqij bikin berî ku deverekî de nefesa me xilas bibe û hene huzûra Rebê xwe gerek em hej xwe hebin. Gelî temaşevanê hêja. Belê. عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. Dibê çi? Dibê Pêxemberê Xuda gotiye gotiye çi? İnna Allah muhaqqaqi Xuda yebsutu yedehu bil leyli liyetube musi'un nehar. Destê xwe Ê şevê dirêj dike ji bo gunehkarê rojê tobe bike, bi destê wî bikirî. Yani mana destê Xuda yani quweta Xuda, qudreta Xuda, rehma Xuda yani bi nezara rehmê li ebdê xwe dimeyzênê ji bo wî kesê ku bi roj guneh kiriye serê sibê heta êvarê ew kesê ku guneh kirî berî ku razê Xwedayê Teala adeta li hêviya wî ya deriyê rehmê jê re hiştiye vekirî ku berî razê Tewbe bike ji xwe re û hê razê xwe ji wa gunhê bi rojê xilas bike. Dikevin nav cihê xwe de hîç nayê bîra me. Me îro çi kir, me çi nekir, deftera me gunhê me bû çi, me çiqa barê xwe giran kir. Hîç olmasa erê em rojê sed carî tobe nakin gelî temaşevana. Qena gava ku em ketine nav cihê xwe de em wê roja xwe ber çavê xwe de derbas bikin. Îro min çi kir, min çi nekir, lazim bû min çi kirbana, min çi kêm hişt, min çi zêde kir. Min heqî li kî kir, min îftira li kî kir, min xîbeta kî kir, min ez te re bêjim nezera heram li kî kir vesaire. Hiç olmasa em emelê xwe ji bîr nekin, günlük olarak muhaseba xwe bidin. Ya Rabbî wela xwezî min ev nekiribûna, xwezî min vê negotana, xwezî min filan tiştî nekiribûna. Ya Rabbî dîsa nefsa min zora min bir. Ya Rabbî ez xafil bûm, careke dî piyê min şemitî, şeytan ez ji rêya te dûr kirim. Ya Rabbî te vê firseta hinekî daye min, ez poşman im. Ya Rabbî tu min efû bike ji va gunehê ku îro min kirin, ê min ji bîr kirin, ê ku têne bîra min, ê ji veşartî, ê eşkera. Gelek gunehê me hene xelk bi me nahisin. Ema Xwedê dizanê, Xwedê dibînê, Xwedê qeyd dike. Melaîketê Xweda bi me re ne gelî temaşevana. Em va heqîqeta bîne bîra xwe, em bizanin tiştek li ber Xweda winda nabê. Tiştek ji deftera me winda nabê. La yugadiru saxîreten wela kebîreten illa ehsaha Xweda dibêje. Yani behsa wan însanî ke ku emelê wa dikeve destê wa emelê defterê emelê wa ya weyleta ma li hadel kitabî a xwezî serê me ev çi kitaba hanêk ev çi deftera hanêk ya la yugadiru saxîreten wela kebîreten illa ehsaha Piçûk mezin her tişt di nava xwe de hejmartine her tiştê de heye. Ha îca îca gelî temaşevana ha ew roj berî ku werê ew roj berî ku werê em çi bikin em tobe bikin. Hanî Xuda wisa dibêjê însan roja qiyametê hinga ku emelê wî deftera wî deftera emelê dikeve destê wî de dimeyzênê ew gun te em dinya de em gunê xwe ji bîr dikin. Gunê me ji me re piçûk tên. Em dê ma çi bê ma çi goqê ma çi bê ma me çi kiriye ma xelqê halo kiriye halo kiriye. Halbuki dûr de tiştek nîne ku nayê qeyd kirin. Na Xwedayê Teala nabe ev piçûke qeyd nekin. Melaiket nabe ev piçûke di xem nîna. Piçûk mezin. Hemî têne yaz kirin û roja qiyametê ew defter dikeve destê me de. Ha ji wê rojê insan dibe ya xwezî serê min bê. Ev çi bîçim deftera? Tiştek ji bîr nekiriye. Her tiştê de hatiye jimartin. Yani piçûk û mezin hemî tê de ne. Min ji bîr kiribû wê ji bîr nekiriye. Xweda ji bîr nake. Em ji bîr bikin ji gunehê xwe. Em tobeyê xwe texîr bikin jî. Em Xwedê ji bîr bikin Xwedê ji me ji bîr nake. Em gunehê xwe ji bîr bikin jî Xwedê wa ji bîr nake. Xwedayê Teala heta Qur'anê de dibêje gelî temaşevana. Dibêje çi? Dibê we ma yelfîzu min qewlin illa ladeyhî raqîbun atîd. Yani yek kelîmekekî dahi ku ji devê însan derdikeve tune ye illa raqîb û atîd ser wê kelîmê hazir dibe. Yani xeberdarekî ji devê me derdikeve melaîketê ku gunuh û xêrê min royaz dikin tên. Eger guneh bê kelîmekek bê dahî ew melaîket Ya hest dike. Eger xêr be melaîketê xêra ya hest dike. Tiştek li boşê naçe. Hacı em vê hesabê xwe re bidine dîtin. Hiç olmazsa madem Xwedayê Teala destê xwe yî şevê dirêj dike ji bo gunehkarê rojê tobe bikin. Yanî deriyê tobê ji me re vedike. Xwedayê Teala deriyê tobê vedike. Van kesê ku hinga dibe êvar bi roj guneh kirine berî ku çavê xwe bigirin û razin horil horil Çi bikin? Wê roja xwe ber çavê xwe de derbas bikin, wa gunehê xwe bînne bîra xwe, wan xetayê xwe bînne bîra xwe, poşman bibin, tobe bikin, zarezar bikin, îstîxfar bikin, adeta xwe bi Xuda bidine efûkirin, hênûka serê xwe deynin ruhê xwe teslîmê Xuda bikin. Çunku xew şeklekî mirinê ye. Aha. Wisa dibêjî. Û çî dî dibêjê? ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. Û Xudayê Teala destê xwe yê rojê jî vedikê ji bo ku gunehkarê şevê tobe bikê xwe bidê efû kir. Yani weke disa ku me gotî. Xudayê Teala Destê rehmê yanî qudreta xwe yê rehmê li ber me vedikê, deriyê rehmê ji me re vedikê, wê firsetê didê me em ew kesê ku îca em ji êvarê heta sibê em guneha dikin. Mêrek dikeve telefonê de ji vê derê çê deradî, ji vê çê deradî tirê ew şev derbas dibin ji heramî heta hilmêja sibê. Heta fecr tavê jî tên meyzênê xew nakevê çavê wî re bûyî re xeber dê bûyî re mesajlaşmî jî bûyî re ez kin zam dike. Weya li qehwe li qumarxana weya li çarşî û li pazara em çi dikin? Em her şeklê gunehê dikin em bê qey tariye kesî me nedîtiya. Em di oda xwe de ne kes me nabînê. Em çi dikin? Kes heya kes ji me tune, diya me nizanê, bavê me nizanê. Em dê qey Xwedê jî nizanê. Herê ma ne Xwedê bi te re ve huwa aqrabu ileyhi min heblil werîd Xwedayê Teala dibê Xweda ji şah damarê insan nêzîktir insan e tê kur ve hereyê. Bavê te te nabînê, birayê te te nabînê, xwîşka te te nabînê, diya te te nabînê ama Xwedê te didbînê ve huwe semî'ul basîr. Ew her tiştî seh dikê, her tiştî dibînê. Ji dîtina wî re hedekî tune ye, sinirekî tune ye, ji sehkirina wî re sinirekî tune ye. Tu bi kî re xeber didî, tu bi kî re yaz dikî, tu kî re dirabê û dirûnê, tu çi dikî, tu çi nakî, Xwedê hemîkî dibînê. Her berî qasî Xwedayê Teala Îce bi roj, hînga ku dibê roj, deriyê rehmê li ebdê xwe dihêlê vekirî ji bo ku wa gunhê ku êvarî kiriya ê berî bi wî gunhî rabêje dest bi dikana xwe îş û karê xwe bikê wê ji bîr bikê hîç olmasa gava ku em rabûn ji xewa xwe Di wê şevê de gunehê ku me kirin, heta bû sibe me jî me ya Rabbî di vê şeva hat dîsa me guneh kir, me heramê kir, me vê got, me vê kir. Ya Rabbî tu me efû bikê, ya Rabbî tu rehma xwe li me bikê, ya Rabbî tu me paqij bikê. Poşmaniya qelb la beraber tabî divê werê kirin. Çu masa em tobe bikin, em bêjin ne'le şeytan, şeytan carekî di zora me bir. Em bi vî şeklî hanê ji bo ku em bêjin Xuda çiqa rehmayî heye. Yanî ebdê wî ku bi şev guneh dike, deriyê tobê jê re dihêlê vekirî bi roj bo ku gunehê xwe şevê xilas be. Yê ku bi rojê Guneha dike gun boyû em guneha dikin hê berê ku em razin barê em çi bikin gava me serê xwe danî ser balge em tefekkur bikin em wê roja xwe ber çavê xwe de derbas bikin û em çi bikin em ji gunehê xwe poşman bibin em zarezar bikin em yalvarmiş bibin em hêstirê çavê xwe birjînin belkî heme Xwedê li me were rehmê me ji wî barê guneha me xilas bike. Ama malesef Ev zehf ji me re nebûye exlaq, Xwedê me tev de efû bikî. An Ebî Hureyrete قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها تاب الله عليه. چ کەسێک و حتا ڕۆژ ji غەربێ ve derkevê. Yani vêga roj ji şerqê ve derdikevê di غەربێ ve çê ava. A roja gava qiyamet radibê bê roj Êce ji xerbê ve derdikeve. Ew jî elemetekî qiyametê ye. Yanî heta û hingî di vî muddetê emrê însan de hinga ku însan tobe bike Xudayê Teala çi dike toba wî nake qebûl dike. Lê gava ku ew roj hat deriyê tobê tê girtin, îmtîhan xilas dibe, halî li însan poşman bê jî boş e. Berî ku ew roj werin em tobe bikin, berî ku firset destê me de derkevin em tobe bikin. Berî em ruhê xwe teslîm bikin, em tobe bikin gelê temaşevana. Xwedayê Teala me bigerin ji tewabîna, mutetahhirîna ya Rabbî. Amîn welhamdulîllahî Rabbil alemîn. Em giştin dawiya bernama xwe heta bernamekî dî. Carekî dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Xwedayê Teala ji me we tev de razî bê. Wa axir de'wana elhamdulîllahî Rabbil alemîn. Sallallahu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.